Belê temaşevanên hêja bo naskirinê bîtir ana mîvanekî me li stûdyoyê heye nivîskar û siyasetmedar birêz Welîd Ebdulqadir li gel me ye. Birêz Welîd tu bi xêr hatî vê bultenê. Di destpêkê de dixwazim ji te bipirskim partiyên enekese lê vegera xwe ya siyasî destnîşan kirin. Hîn jî gelek alî nerazî bûne. Ciwanan tê de cihê xwe negirt, jin tê de tune ne, nûnerê Kobanê ne amade ye, nûnerê Efrînê ne beşdar e, aliyên ên Şamê jî ne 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 amade bûn di van civînan de û di va lêvegera siyasî de. Di nêrîna te de ev nîşana çi ye? Berê her tiştî heger tu derfetê bidî min kêmê deqekê jî li ser cureyên heger navê cure bêt Partiya Yekîtiya Kurd e. Ez weke dostekî gelekî nêzîk û bi rastî bi weke dibêje bi romet jî min gelekî bi wan re kar kiriye û heta niho jî ez wiha dibînim ku ew ya ke dibêjî hêzeke cihê bîr û baweriyê li cem min e. Eger tiştin îro di nav wan de jî heye têkiliyê min bi heger cardî gotin rast bê di her du kinara jî heye. Ez di wê baweriyê de me bi xurtî jî ew tişta ku heyî wê bi weke dibêjê bi jiyaneke hevaltî û rastî bi serbilindî jî wê bê çareserkirin bê ku Partiya Yekîtî a ku bî bi rastî weke dibistanekî e di wê barê de me yê parçe nebe. Ev yek jî ez spasiya te jî dikim ji bo derfeta tu vê derfetê yek û a duwa bi rastî herbet weke em dibêjin pîrozbahiyê mirov dikarê bêjê mirov bidê enkesê lew li ser demekî dirêj meselen rawestan heta ku karîn vê çaresera hinê bikin ev çareser bi rastî Got ez jî wek kesekî guhdar ez dibînim wê kêmasiyê wê hebin lê bi rastî her tişt jî em xweş di wê baweriyê de ne wê ne temamî 100% bê lê cihê dengê min jî bi dengê mamosta Şehnaz re a ku rastî ku pîrek cihê wê neyî a di dua jî bêhtir mirov dikarê jê bizanê ev tişta ku çêbû levhatinekî Rêxistinî ango di nav partiya de ye, bêhtir partiya xwestiye ku hevdu razî bikin, lê bi rastî heke çi xort bin an çi pîrek bê cihê xwe nedîtin, cihê wa di vê de nedîtin ev yek a dua mesela kota bi rastî û herêmî jî ez yek ji wan kesê bi rastî ne pêra me ku îro em werin ne kanton tenê ne bes in îja em werin di hundir wê laşê xwe yê rêxistinî de jî em weke dibêjî herêmê Dibêjî Kobanê, Efrîn an koteyên nemazeyî meselen heger îro rewşek em dikarin bêjin di Sûriye de heye meselen astengiya çûn û hatinê û ji li mabînê herêmekê heta herêmekê eger nûnerê wan hebin lê ev partiyê hinê çi partiya heye ev partiya hinê bingeha wê li Efrînê jî heye li Kobanê jî heye li Şamê jî heye fe ev tişta hinê tenê ez hinekî li ser disekinim ez dibînim belkî ne cihê xwe de bê ema hebûna pîrekê û hebûna xurt a jî rastî bi dengekî xurt dengê me bi re guherek ew bihatana razîkirin ne partiya di nav hevdu de hevdu razî bikirina. Belê birêz Welîd te behsa Partiya Yeketî kir û û nakokiyên ku di ve dema dawî de di navbera endamên wê de çêbûye. Ji bo naskirinê bîtir em niha herin Qamişlo temaşevanên hêja ji wê derê endamê Komîteya Navendî ya Partiya Yeketiya Kurd li Sûriyê û Serokê Saziya Yeketî li Rojavayê Qamişlo birêz Abdullah Geddo li gel me ye. Birêz Abdullah tu bi xêr hatî vê bultenê. Çi agahî derbarî pirsgirêk û nakokiyên di hundir yeketî de hene li ba te? Tu kanî ji me re şirove bikî. Belê dubare bike pirsa xwe. Min dixwest ez vê tiştî ji te nas bikim ji kerema te çi agahî derbarî pirsgirêk û nakokiyên di hundir partiya we de niha hene? A belê. Pirsgirêk bi rastî tu karî bêjî ti pirsgirêk tune ne bes li cem me piştî kongrê me hefta beriya nêzîkî du sala xelas bû tiştek tune bû. Wek hemû partiya hevalên konferansatê wan wextê çêbûn hinek man ji hevala dengê xwe nedawa wek partiyek demokratî em li ser bingehekî muesesatî kar dikin ewan jî ji xwe re pirsgirêk kesayetî ne. Lê gelek cara îca kiras û navê siyasî lê dikin. Çend hevalê me li Ewropa, hevalê me Doktor Se'didîn û çarên din pê re beyanek derxistin. Em jî wek Partiya Yekîtî Komîta Navendî me soz da em li ber deriyê Civata Fereh in li Îctîmaa El Muwesa me got em ê hemû pirsgirêkê xwe di ewê civatê de bi rengekî hevaltî em ê çareser bikin. Belê. Belê birêz Abdullah di nîrîna te de di rewşeke wek vê rewşa gelê Kurd ku tê de derbas dibe û tê de hewce yeketî ye. Gelo ev dem dema nakokiyan e an dema tiştekî din e li pêşeroja herêmên Kurdî li Sûrî? Belê, ji xwe di destpêkê de ez dixwazim lêborînê ji hemû bînerê Orientê û hemû malbatên şehîda û kesên qurbanî danîne ku divê di vê kêlîka hestiyar de ku hinek hevalê me em neçar kirin ku em li wan vegerînin û berê xelkê ji şoreşa li Sûrî dibe û destana ku li Kobanê dibe gelê Kurd hemû li bende ye em îca li vê ez ezîtiya partîtiyê vegerînin û dîsa ez dibêjim civatên me yî şer'î ê hizbî bi rê de ne çend ro mabûn em me soz daye ku em ê pirsgirêknî me yî gelekî biçûk in gelekî rêxistinî ne tu pirsgirêkên siyasî tune ne û ez dixwazim bibêjim Partiya Yekîtî xwedî meşrûekî tenzîmî meşrûekî siyasî ye bingehek asê radiwestê ji bo çareserkirina pirsgirêka qediya kurdî li Sûrî em ne vala ne di vê Di vê kêliya hestiyar de, di vê rewşa awarte de ku em di van tişta ew pirs ji wan kesê van kara dikin di vê kêlîka ha de. Belê ji Qamişlo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Yeketiya Kurd gelek spas birêz Abdullah Gedo got li gel me bûyî dem baş. Belê temaşevanê jî dîsan vegirin mîvanê xwe birêz Welîd Ebdulqadir careke din tu bi xêr hatiyî birêz Welîd niha dixwazim tirse pirseke xwe din ji te bikim. Lê vegera siyasî hate destnîşankirin û berê her du aliyan jî li ber civînan e. Di nîrîna te de vê carê tişt dirust têne û baweriya gelê Kurd wê pêk were di di va her du partiyan de. Mamoste Ebdo tu însanekî demokratî te te rê da Bersivekî rêxistinî gerek tije lêno ez gelekî nêzîkê vê partiyê me û jiyanek min di vê partiyê de daniya û her du kinar jî û her du kinar jî gelekî nêzîkê min in. Partiya Yekîtî weke her partiya ew jî kes in, ew jî ji vê civatê ne, ew jî ji vê rewşê ne. Ne bi rastî hurmeta min ji hevalê delal re ne mesela denga û nedenga ye, divê em bisekinin bi mêranî li hember ku têkiliyê min bi her du kinara re jî hene. Bi kesane yek û yek û çi Doktor Seeddîn bê çi êdî tir bê jî. Bi rastî Serbestî birêz Welîd Mamostayê hêja ez nagihînim dîsanê dereca bi rastî ku cura wê bibê vekêşandinek an ku parçek lê no rastî nonerê Partiya Yekîtî weke me gotî ku dibistaneke xasen di hestekî welê û di rolekî welê de lê divê em bi mêranî jî bisekinin ne her tiştê ne her yekî ku filan tişt şaş e manata ino deng nanîne an ku neketiye de nebûye endamê merkezî ya mekteb siyasî. Tiştin hene Serkirdayetiya Yekîtî divê li xwe vegerê, divê civata Firat de guhdarî endamê bingeha xwe bike heta ku bige nûnerê Birêz Welîd ez bêvî me te aciz nebî belkî belkî van mîzîna mizgîna ku kê partiyeke din derkeve Na na ez ez di wê di wê mesûliyetê de me nemazeyî bi rastî di Partiya Yekîtî de û ev kesên ku îro ev nama bi navê wan jî derketê çi Seededîn Mela bê çi Mihemed Omerî bê çi xortên din bin bi rastî weke tu bêjî her yekên ji wan mamostayeke di kar de. Mamostayeke di avakirina yekîtiya de, di raman de, di ewa de. Yanî çendê sala em dûrê hev in lê îro ey yek ji me çi civatê de bê weke hev em ê biştexilin. Yanî tiştin hene, tiştin hene mumkin e rêxistinî bin, mumkin e dilgiranîk bê, mumkin e neguhdarîk bê, mumkin e înîkasa şoreşa Sûrî û mijûlbûna qiyadê meselen bi van tişta ve mumkin e hinekî wele dûrbûnik ketibê nav rêxistina derve. a Ewropa û rêxistina hundir lê di baweriya me de ne ku ew kes şaş in, tiştê wan hemî ne rast in û ne li hember jî ku tiştê meselen qiyade jî em mirov dikare bêje di qefesil îtîham de ye. Em ê werin ser mesela in kesê ji bo xelk bi rastî nebe ne ew nekin nebêjin ew mesela yekîtî gihişte televîzyona jî. Fe ya muhim di rastî di baweriya me de in kesê pirs weke te gotî li hember divê Piştî vê dema dirêj û ev tişta ku kirîn û û îcraatê meselen giya ku piştî vê jî weke nûçevanê we gotî bi rastî tişta ku îro gelekî girîng li hem ji bo enkesê jî ne mesela hilbijartina weke dibêjî ev kesê xwe yê berpirsiyar bêhtirîn gerek li ser mesela daniştina rûniştina kongirê xwe jî bisekinê rûniştina kongirê wê û gelek tişt hene weke tu bêjî em bêjin bendên rêxistinî hene di hundir wê. Programa wê de gerek ew jî bêne avêtin. Yanî weke tu bêjî alîk aliyetek praktîk peyda bikin ku bikarin bi rastî bi demê re bimeşin yek û biryarê xwe jî li gor rewşa pêşerojê. Bistînin. Belê. Belê birêz Welîd nakokiyên partiyan çi ji yeketî û çi ji partiyê din jî ne nakokiyên nû ne. Nakokiyên kevin in û gelek jî belkî bi salan jî ser re derbas bûne. Di nêrîna te de vê va yeka çawa çareser bibe? Li hember vê yekê jî civaka kurdî ji va partiyan ne razî ye. Çi nakokiyê xwe hebin an tune bin jî. Di nêrîna te de wê hîn xelkê kurd, gelê kurd di pêşerojê de çawa baweriya xwe bi va partiyên bîbin madam di nav hev de hîn nakokiyên xwe çareser nebûne? Mamosta min ji bîra nekin ji 57 heta niha mesela em yek partî bûn 57 de nema mixabin yani em wextê ku em vegerin ji 29 1929 ji wextê xweybûnê heta ku em gihan 1957 Ew çend rêxistinên xurta û azadî û îla axirî karîn partîkê ava bikin. Ji 57 heta niha wan bîne nizanim. Gor li cem min 33 hizb in mumkin e bêtir jî hebin. Hene ev yek kesk û ma kesk û ev tiştê dîtir bi rastî tiştine ku neh derketîn ez ez wan nakim. Lê em bûne 33. Malê rast e ji te bibê sed mal. Lê ew mala ji te bibê sed mal. Em bigihine rojekê ku pismamê ku pismam pismam nas neke an wan nakokiyê di nav hin nav hin nav me de yê ku kirîn ku em parçe du parçe bibin em bînin bêxin enkesê de berên hû jî min dîsanê pitara bû ez bêjim min got gerek em li enkesê binêrin yek laş. Wextê ku em çûn civata enkesê gerek em nebêjin ev partiya pêşverû ev yekîtî ye ev partiya Kurdistanî ye ev çep e ev îlaxirî em bi navê enkesê weke niho meselen tevdem Tevdem gelek rêxistin û tiştê wê jî hene di derwê wê de. Hemû mesela kirine weke bi erebî dibêje Manzumet Xerbî, mesela Meclis Xerbî Kurdistan. Fe ev jî enkese jî gerek ne bi rengê hizbîtî. Got ne ev nakokiyê ku tu behsê dikî, got çima meh û nîvekê ev teqrîben zêdeyî mehekê derbas bû ser Dihokê re. Nîka duhê wê mesela berpirsyarê xwe yê şêwredar wê hilbijêrin. Belê. Belê. Belê birêz Welîd di nêrîna te de wê vê carê lihevkirinên her du aliyan çi ji ENKS û çi ji TEV-DEM'ê bi ser bikevine û bigihêjin nameyekê ji gelê Rojava re. Tu dizanî jî hîn tanha kongira wan natê destnîşankirine kînga Kînga li dar bikeve. Li hember vê yekê jî gelek rexne hîn li ENKS'ê hene. Berê rexne li tev demê bûn niha jî li ENKS'ê ne. Di nêrîna te de wê di kurtirî dem de bigihêjin lihevkirinekê. Gihiştina wa li hev bi rastî biryar ez dîsa nê dibêjim biryarê ne biryara wa bê li hember ku biryar hatiye standin îro weke tu bêjî xalekî stratejî heye di herêmê de ew jî şerê terorîstê ye. Pêkanîna an bingeha serkewtina şerê terorîstê ew e ku rastî di hundir wê herêmê de nemaze em bêjin Kurdistana Sûrî an Kurdistana Iraqê jî çi nakokiyên wek bi erebî dibêjin thanewî hebin gerek ew bêne qurmiçandin li yanî li ser ENKSê jî û ser TEV-DEMê jî bi xurtî îro weke tu bêjî dextekî gelekî xurt heye. ku van nakokiya bidine alî û li ser bingehana bingehna bimeşin û ew bingeh jî rojeroj xwe ser wa ferz dike çi şerê DAIŞ bê, şerê terorîst bê li cihekî û çi rejîm bê jî li cihekî dîtir û a esasî jî bi rastî bingeha ku tê danîn li pêşeroja Sûriyeyê tevî re çi ji artêşa azad bê an bingehekî leşkerî bê peydakirin ku li ser erdê bikarê karekî bike û li dijî Terorîstê li ser erdê bisekine.